Belê di nav dem Partiyê de nîqaşeke nû heye, ya rastî nîqaşeke nû nîne, gelek caran bûye rojev, bûye babet, lê niha li ser gotinên birayê Rêberê pkk Abdullah Öcalan, Memet Öcalan ku li gundê Amarayê di hevpeyvîneke digel Rûdawê de rexneyekê, gazindeyekê parlamenter û berpirsên dem Partiyê dike, dibêje piraniya van yan kurdî nizanin yan jî bi kurdî neaxivin, tenê destpêkê de Silav ser çavan dibêjin û dîsa vedigerine Tirkiyê. Ev weke me got ev gazindeyeke nû nîne lê her car tê rojevê. Niha parlamenterekî dem Partiyê birêz Memet Kamaç bi min re ye. Yek ji wan parlamenteran e ku Kurdî dizane û Kurdî jî diaxive. Ez ê ji wî bipirsim ez benî hûn çi dibêjin li ser gotinên Memet Ocalan ku rexneyê ji berpirsên dem Partiyê, parlamenterên dem Partiyê dike li ser meseleya Kurdî axaftinê. Belê, yanî wekî we jî anî ziman car bi car ser kurdî û kurdî axiftina siyasetmedar û ez bêjim ên dem Partiyê ev rojev carna tê em bêjin derdikevîtin. Helbet siyaset û siyasetmedar ciyê rexne û rexnedayînê ye yanî. Ev wextê ku siyasetekî rexneyan qebûl neke li hevar li gor rastiyên van rexneyê hene jî tev negere ew siyaset têk biçe. Ji bo vê qasê em wekî partî dibêjin ev û siyaset ciyê rexnekirinê ye. Mafê kesan heye jî ku siyasetê rexne bikin. Li gor rastiyên xwe, gor rastiyên xwe yê kesayetî jî dikare em bêjin siyasetê rexne bike. Wezîfeyeke siyasetmedaran jî heye em bêjin rexnedayînê bike. Yani em bêjin gor van rexneyan rexnedayînê bike. Em jî dibêjin ev gotinên hane ya her çi qedar em yanî wekî 100% em viya rast qebûl nekin jî Wekî em bêjin nav dem Partiyê de siyasetmedarê me, parlamenterên me, hevşaredarên me her wiha em bêjin rêveberiyên bajêr û bajarokan de bi salên dawî bi rastî jî bi giranî bi kurdî tê bikaranîn. Yanî belê em bêjin em dewletekî nava dewletekî wekî Tirkiyê de dijîn. Em bêjin em car bi car zimanê tirkî jî bi kar tînin. Lê van salên dawî de bi piranî zimanê kurdî di nav siyasetê de zêdetirî tê bikaranîn û siyasetmedarên me jî piraniyê wan yanî kurdî dizanin ne ku kurdî dizanin kurdî baş dizanin yanî wekî. Mamosta lêre rexneyeke rexneyeke ku tê kirine vedibêjin di nav dem Partî de kurdî erê rast e tê bikaranîn lê zêdetir weke sembolîk tê bikaranîn. Yanî bo nimûne di gotaran de destpêkê silav bi kurdî tê kirin lê bi tirkî tê dewam kirin. Hingî ji bo vê yekê çi dibêjin? Yanî bi rastî em bêjin em vê tiştê bi rast qebûl nakin. Wekî min niha jî got em bêjin di hemû kar û xebatên xwe de salên dawî de piranî yanî em karin bêjin 60% 70% di van kar û xebatên henên de bi kurdî tê bikaranîn. Lê em bêjin hinek car pêwîst dibe ku em bêjin em tirkî jî bikar tînin. Wekî mînak em bêjin ez heman demê de hevberdevkê Însiyatîfa Yekîtiya Demokratîk em civînên xwe yê danasînê li bajar û bajarokan û metropolên Tirkiyê pêk tînin. Cihê ku em her du bi hevberdevk diçin yek ji me muheqeq kurdî diaxive. Eger pêwîst be yanî em bi îhtîyaç hebe em yekî ji me jî tirkî diaxive. Eger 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 ev ya yanî bi vî rengî îhtîyacî tune be em bi piranî em bêjin axaftinên xwe gotinên xwe em bi kurdî tînin ziman. Her wiha di nava siyasetê de nava dev partiyê bi xwe de em bêjin wekî civînên parlamenteran jî tên kirin. Gelek caran li wê derê em bêjin gotin, axiftin temamî bi kurdî ye. Lê em bêjin wekî dewletekê em bêjin nava dewleta Tirkiyê de em dijîn û em bêjin carna îhtiyaç dibe bi tirkî jî em wekî zimanekî ev lê nêz nabin. Belê em dikarin bi tirkî jî biaxivin. Em zimanekî wekî Civaka me jî zêdetirê wê Tirkî jî dixwaze û bikar tîne. Nizanim amarek heye yan ne, di nav parlamenterên we de çend ji wan dikarin bi kurdî bo nimûne hevpeyvînekê bikin yan xwe îfade bikin. Yanî hindek ji wan em nas dikin bo nimûne yên weke cenabê te jî hene. Diyar e ka hejmar çend e kesên ku kurdiyeke safî kamil dizanin? Yanî em bêjin wala yanî ev qeder kes dikarin bi kurdî xwe ew bikin. Ez wekî reqemekê dersed ez bêjim. Em dikarin bêjin 80% parlamenterên me dikarin bi kurdî biaxivin, xwe îfade bikin, siyaseta xwe bi kurdî bikin û tu îhtiyacî tu ziman dijî nebin. Ên em bêjin ên nava me de bi kurdî nizanin tune ne hene em bêjin wekî em bêjin nasnameya xwe de em bêjin ne kurd in. Ew jî di nava me de hene. Lê belê em dikarin bêjin 80% parlamenterên me dikarin bi xwe bi siyaseta xwe 100% bi awayekî xurt bi Kurdî bi kar bînin. Pirarî dema ku em mayka xwe dirêjî parlamenteran dikin dibêjin wellahî em termînolojiya siyasetê hinkî giran e em nizanin lê em dizanin di nav ve de mesela kesên weke heval Dilbihar hene, Tayîp Temel bo nimûne Kurdiya vî gelek baş e. Aya projeyek heye ku dem Partî bi xwe parlamenterên xwe li ser termînolojiya Kurdî ya siyasetê yan ku Kurdiya xwe baştir pêş bixin weke bernameya perwerdeyekê tiştek heta niha hatiye kirin planeke wisa hûn çawa dibînin? Yanî em bêjin plansaziyekî wî rengî wekî perwerdeyekê ji bo parlamenteran ya ji bo hevşaredaran tiştekî ez bibêjim wekî perwerdeyekê pêk nehatiye na. Lê belê hişyariya partiyê her tim ser parlamenter û hevşaredaran eva ye ku bi Kurdî piranî bi kar bînin û ji bo wê jî kar û xebatên xwe ê ku nikaribin em bêjin bi Kurdî jî biaxivin gere bi kesayetî jî perwerdeya xwe ya Kurdî bibînin û Kurdiya xwe pêş bibirin. Ez mînakekê ha muhîm bidim. Mesela em bêjin wekî hevserokê dem Partiyê Birêz Tuncer Bakirhan. Yanî Kurdiya wî em dizanin Kurdiya wî ne gelekî baş e. Lê belê roj bi roj Kurdiya xwe pêş ve dibetin. Yanî wekî em çûn li Rojava axaftina xwe Kurdî kir. Newroza Diyarbekirê de nîvê axaftina xwe jî Kurdî kir. Lê em dibînin yanî salek du sal beriya niha Kurdiya Birêz Tuncer Bakirhan û Kurdiya wî ya îro 100% em dikarin bêjin pêşveçûyî ye. Lê belê em ê vegerine gel serî bêjin siyaset cihê rexnekirinê ye. Ke ema bira gere rexne jî di cî de bin. Em ê jî vê rexneyê bigirin, em ê van rexneyan bigirin û em ê jî li gor van rexneyan jî careke din nû ve xwe sererast bikin. Dawî pirsa min jî her di derbarê van rexneyan de. Vîdeoyek heye gelek navbang bûye. Bawer kem li Mêrsînê ye. Dayikek ji Însiyatîfa Dayikên Aştiyê. Berpirsekî dem Partiyê yan ya HDP'ê ez nizanim lê bi tirkî xeber dide. Ew dayike jî radibe dibêje yaw bi tirkî bi tarza xwe dibêje yaw siz buraya geliyorsunuz diyorsunuz biz kurdî bilmiyoruz tirkî biliyoruz dibe ku te ev vîdeo dîtibe. Yani dibêje hûn kurdî nezanin çima hatine lêre. Li ser wan rexneyan hûn dem Partî çi difikirin? Dema hûn derdikevine qadê bi rastî hîn bertek û nerazîbûnên bi vî rengî dibînin di xelkî de? Yanî em bêjin car bi car em bêjin li ser xebat û komxebat û konferansan ku tên lidarxistin em van tiştan dibînin. Wek serê me de jî hatiye yanî. Wekî niha jî wekî mînak min got em wekî hev her du hevberdevkê însiyatîfê em li ku derê bin yekî ji me miheqeq piranî em bi em her du jî kurdî baş dizanin yanî ez û hevberdevka me birêz Gulcan Kaçmaz Sayîl em her du jî kurdî baş dizanin. Lê belê em bêjin yekê ji me kurdî yekê ji me bi tirkî diaxivîtin. Me li cihekê civîna danasînê dikir. Yekî 70 salî derkeft, hevalekî 70 salî belkî zêdetir jî derkeft. Got wele ê ku tirkî hatiye axiftin ji xwe qet min guhdar nekir. Lê ku kurdî hate axiftin min baş pejirand yanî vê meseleya hanê. Em jî carana carana rastî vê tiştê tên. Em dizanin hişmendiya miletê Kurd, gelê Kurd li ser Kurdî, em bêjin nêzîkbûyîna yan ji bo Kurdî gelekî ciyekî nazdar e em vê dibînin. Ji bo wê qasê jî em dibêjin belê rexne dibin lê belê Dem Partî û yan jî siyasetmedarên me nava wê de ji bo Kurdî pirsgirêkên me bi rastî jî em nabêjin qet tune ne lê belê roj bi roj pêş ve diçit. Xwezî me bikarîba em bêjin hûn jî caran diçopînin. Em di parlamena Tirkiyeyê de jî bi Kurdî bi kar tînin. Ev hevokekê de tê girtin. Xwezî em bêjin di wê derê de jî em bi xwe em bikaribin vî zimanê zimanê Kurdî li wê derê fermî bibe. Parlamenterên me di parlamena Tirkiyê de Kurdî biaxivin, wê em bêjin partiyên parlamentoyê de jî bibînin, wê gelê me jî bibîne, gelo parlamenterê me li ser zimanê xwe çawa xwe ji zimanên biyanî baştir xwe îfade dikin. Gelek spas Birêz Mehmet Kamaç parlamenterê dem Partiyê bû mêvanê me.